دانیشتمەیە bi hev re em ê bikin ku huner buhara dilan be. Desteya çandê li Bakur Rojhilatê Sûriyayê radikîne ku sempozyum kargeh ya şêwekarî ji roja 10 meha 2023 heta roja 16 meha 2023 li bajarê Kobaniyê dest pê bike. Hunermendên ku dixwazin beşdarî kargehê bibin wêneyên 5 tabloyên wan li gel CV tên xwestin. Roja dawî ji boşandina daxwaza bişdarbûna kargehê ev e. 10 meha 4 2023 piştî bi dawî hatina kargehê wê li bajarê Qamişlo ji roja 18 meha 5 2023 ta roja 20 meha 5 2023 pêşengeha şêwekariyê were li darxistin. Hunermend dikarin di her du çalakiyan kargeh pêşengeha şêwekariyê de beşdar bibin. Derî ji bo beşdarbûna pêşengeha şêwekariyê ev e. Ji 20 meha 4 2023 dest pê dike ta roja 1 meha 5 2023 bi dawî dibe. Ji bo beşdarbûnê tablo û CVya xwe ji van navnîşanan re bişînin. WhatsApp 0938276003 E-mail asî@syria.com